Belê temaşevan hêja her li ser vê mijarê mê biçin Elmanya li gel mafnas Abdullah Îmam. Mamoste Abdullah dema te baş be. Mamoste Abdullah xwendina te ji vê rêkeftina di navbera di navbera Tirkiye û PYD'ê de çi ye ji bo avakirina dîwarê sînorî li Kobanê? Êvar baş ji te û temaşevanên we re. Belê. Di baweriya min de ew lihevhatina ku dengkirin li ser çêdibe. Belê. Yanî bêhna du layan de be ku her du jî hevdu qebûl dikin. Heta anha em nas dikin Tirkiye helwesta wê di derbarê îdara zatî de yanî heta niha pênaskirinê nakin û îtîrafê pê nakin. Û wan dibînin layekî terorîst in li gorî baweriya dewleta Tirk. Bi çi rengî wê wek dibêjin îtîfaqî çêbibin mabênê van her du layan de û bi çi rengî wê encûmenên hevbeş yan lijneyên hevbeş çêbibin ji bo cîbicîkirina, cîbicîanîna van îtîfaqiyana ew bi xwe cihê Pirsê ne, yanî ew xebera ku hatî neşirkirin, ew wek divê tiştê ku hatî belavkirin, ez ne gelekî pê bawer im. Lê wek zanyariyên ku li cem min û ê em tev dibihîsin, rast e li Kobanê hinekî problemek ji vê rengî çêbû. Tirkiye xwest dîwarekî dûrî sinûr ava bike û xelkê Kobanê jî hine qebûl nekirin û pêşandan çêkirin. Anha Tirkî wî dîwarî li ser sinûr çêdike, ne di hindir xaka Sûrî de li ser sinûr bi zat çêdike. Çi eleqa vê bi îtîfaqiya ku hûn qalê dikin heye ez nizanim. Ya em nizanin hîjar bandora ew xwepêşandanên xelkê li ser karê Tirkiya heye tune ye ew ya bi xwe cihê pirskirinê. Lê ez nikarim tekîd bikim ku îtîfaqiyek bi vê rengî wek divê bi fermî Mabêna her du layan de çêbûye ji ber ku Tirkiye wek dewleteke naskirî ye di di Neteweyên Yekgirtû de lê layê din heta niha îtîraf pê nebûye ne ji layê Tirkan tenê de ji layê dewlî de îtîraf pê nebûye. Wê bi çi rengî îtîfaq mabêna va du terefan de çêbibe hinekî yanî dûrî baweriyê me re ne. Baş e mamoste. Tiştê ez dixwazim bêjim nisbetî vê îtîfaqiyê. Efwan, bi nisbetî va dîwarê ku tê avakirin, heta niha îtîbar dibe tê naskirin wek karekî ji layekî de ye, karekî Tirkiye li ser sinûrê xwe ava dike. Hûn zanin berê jî Tirkiye li aliyê xwe manî çandibûn, yanî sinûrê Tirkiye û Sûriye ji aliyê Tirkiyê de hemî bombekirî bû. Û anha jî Tirkî vî dêwarî lê dike ji bo ku bêtir xwe biparêze. Ew sebebên Tirkî ne yanî ji bi nisbetî me Kurdan em dibînin du parçeyê Kurdistanê ji hev du cuda dikin rast e lê bi nisbetî Tirkan sebeb ne din hene. Bes Belê ev. Mamoste Abdullah yanî em dixwazin bêhtir li ser helwesta Rêveberiya Xweser rawestin. Yanî dema ku ew dibêje em bi ser ketin û ev dîwarê şermê li gorî ku ew bi nav dikin nehatiye avakirin. Lê di heman demê de lihevkirinek di navbera her du aliyan de hate pêkanîn ji bo avakirina wî dîwarî. Yanî çi di hundirê Kobanê de be çi li ser sînor be ma Kurdistan ne yek e? Yanî bi rastî ew tiştên ku birêveberiya xweser dibêje yanî ez nikarim li ser telîq bikim ji ber ku yanî hinekî dûrî hev in, li hev nayên bi dengkirinê wan. Ji aliyekî de Eger xwe dibînin ew îdara wê herêmê dikine û dewleteke din şerê xwe tînê wan e û ji xaka wan dibe ye. Fe çima xelkê pêşda didin û dikine muwaceha dewleteke din? Ev karê ji vî ji vî rengî karê dewletan e. Divê di warê dîplomasî de, di warê siyasî de, heta di warê leşkerî de dîfaa herêma xwe û xelkê xwe bikin. Ne ne sivîlan bidine pêş tifingên tirkan û du kes hatin şehîd bûn û xelk birîndar bû. Yanî ev şixul dûrî tiştê ku em nas dikin wek arkên wek erkên dewletan li derbarê xelkê xwe û xaka xwe de. Ev yek. Ê duduyan ev îdara wek we gotî jî yanî ji alîkî de dijminê Tirkiya ye û şerê Tirkiya dike û her tiştî û ji alîkî de jî lihevhatin çêdibin. Yanî ev jî li hev nayên. Û a esasî ku ez dibêjim ez ez nikarim xwe qana bikim ku lihevhatin hene ji ber ku lihevhatin çêdibin di mabêna du layên ku hevdu qebûl dikin û û û mu'teref in bi wana ji layê navdewletî de yan ku ne wa bê jî elel eqel. Kesna wana tekeful dikin. Yanî ka kî kî hîcar PYD yan Rêveberiya Xweser tekeful dike di vê îtîfaqiyê de. Belê. Wê çawa ew îtîfaqa cîbicî were, wê çawa komîteyek hevbeş çêbibe, du layên dijminên hevdine di nefsa di wê komîteyê de bine ji bo ev îtîfaqa were cîbicîkirin. Belê Mamoste Abdullah herdem Tirkiye dîwarên sînorî di navbera Bakur û Rojavayê Kurdistanê de ava dike. Lê PYD li dijî wî li dijî wî dîwarî ranaweste. Çima wextê ku xendeq li ser sînorê Herêma Kurdistanê hate kolandin ji bo bergiriyê di ber herêmê de li dijî DAIŞ'ê di wê demê de PYD li dijî wê rawestiya. Çima li dijî Tirkiyê ranaweste? Wek tê bîra me ew mesela xendekan û ew dîsa wek propaganda ke PYD'ê bû li dijî hikûmeta Herêma Kurdistanê û li dijî Serokatiya Kurdistanê û li dijî helwesta a durist ya ji layê Herêma Kurdistanê de di derbarê Doza Sûrî de bi tevayî û derbarê doza Kurdî de ya li Sûrî bi taybetî. Yanî eleqa wê bi wê meselê tune bû û niha ku hûn werin siyaseta PYD'ê binerxînin hûn ê binêrin di bajarên Kurdî bi xwe bi xwe xendekan dorê dikolê. Yanî wextê li dora Kobaniyê xendekek tê kolan ewa tê qebûlkirin lê li ser çemê Dicla û ser sînorê Iraq û Sûriyê ku xendekek were kolan ji layê hikûmeta Kurdistanê de nayê qebûlkirin bi nisbetî wan e. Cem wana hedefek tenê heye dijmantiya wek divê Herêma Kurdistanê bikin, dijmantiya vê hikûmetê bikin. Belê gelekî spas peyama te gihişt. Belê gelekî spas Mamoste Abdullah Îmam mafnas ji Almanya li tu li gel me bû li ser şiroveyên te.